روجونوا بهارته لشما كردارا ناواش على أواجي لسهلدانا پوستر هاتیه وکرن قیهونه گلبری عن یواندن سلوگان آویدن قیهونه گلبری عن یواندن Türkiye gava tuşkesin ku dibin navê ewlekarî de kar dikin bêjî lê de ew mirov dibêje ez li yekê din bidim li yekê din jî bidim sekrandina ew ezm û coşa lêdana wî pir zor e. ساڵە 1992 هەفت ساڵی بووم. ئەس بخۆش شرنەخێمە و دوێ بوو یێرە 92 دا شرنەخێ مەدیام ژیش دەستا. دولتا ترکیه ده 1938 ده لدرسمه بکۆمکوژیê pirsgirêka Kurd veşartibû. Lê di 15 tebaxa 1984 de bi êrişên PKK yên li Dihê û Şemzînanê dewletê ev pirsgirêk dîsal hemberî xwe dît. O kadar büyütmeyin. Hata gotin ku ew qasî mezin nekin. Ev bûyerên piçûk in. Bûyer bi vî awayî berdewam kir. û ji sala 1984 heta 1990 PKK têra xwe xurt bû û bi pêş veçû. Hatırı sayılır bir şekilde ilerledi. Di 1987 de li bajarên ku nüfusa gelê Kurd zêde bû bi derbasbûna rêveberiya derasayî jiyana sivîlan bû mîna cehennemê. Gund ji terefî hêzên ewlekariyê bi darê zorê dihatin vala kirin. Kuştinên faîlê meçhûl her roj yek lê zêde dibû. Bi taybetî li Cizîrê û hema li hemû herêmê wê demê gund hatibûn valakirin. Mirov ji gundan herikî bûn bajaran. Gelek mirov bêkar mabûn. Gelek mirov birçî mabûn. Ji ber ku hemû gund herikî bûn bajaran û ev mirov belavî ciyên mîna Cizîr û Silopî bibûn, êdî li Cizîrê nüfuseke tevlehev çêbibû. Pirsgirêka Kurd û şîddeta bi wê vegirêdayî di rojeva hilbijartina parlamenteriyê ya 1991 de di rêza yekemîn de bû. Eger hûn hewl bidin li gorî komên etnîk Tirkiye perçe bikin, hûn konsept û têgîna welatîtiyê bavêjin, têgîna wekeheviyê bin pê bikin, wê demê wê xwelîr serê Tirkiye be. Karê ewil divê bêkirin, berê her cure fikrê divê xwên bêsekirandin. Tevgera Kurd jî bi hevgirtina hilbijartinê ya Partiya Gelparêz ya Sosyalîst ku dibin serokatiya Înonê de bû, kete hundirê siyaseta legal a Tirkiye. Belê li Tirkiye kêm zêde çareser bû. Lê li axa me ev pirsgirêk hê jî berdewam e. Ketkarên me, hejarên me, belengazên me, portên me yên li serê çiyê. Me deklarasyonek da SHP. Deklarasyonek 21 bend me pêşkeşî navenda geştî ya SHP kir. Rehmetiyê Înonê bi hürmet xwend. Ji serî heta dawî. Got ku ev deklarasyona we amade kiriye ez qebûl dikim. Ez ê hemû tetbîq bikim. Ez ê imza bikim û gişî qebûl bikim. Partiya Gelparêz ya Sosyalîst di hilbijartinê de bû duyem û bi serketiyê hilbijartinê Partiya Rêya Rast re hikûmeta koalîsyonê ava kir. Pirsgirêk hate pevxistin. Bi vî awayî
حکومتا هاته آواکرین حکومتا هفپار کو پارتیا ریا راست و پارتیا سوسیال دموکرات گل پاریز آواکر جنها و پیولسر کار و وظیفه خویه itibaren görevinin başındadır. Adresên ewliyên Serokwezîr Süleyman Demirel û alîkarê wî Erdal İnönü bajarên Kurd bûn. O zaman wê demê karê ewil ku me kir me mesajên pir nerm dan. Ewil mîtîngek li Amedê hate kirin. Wê demê li Amedê tiştekî wiha hate gotin ku nedhat hişê tu kesî. Ew yek wek bombayekî bandor kir. Süleyman Beg li wê mîtingê got ku ez realîteya Kurda nas dikim. realitesini tanıyorum. Di mitîngek li Amedê hate kirin de axaftinek ku Rehmetî Demirel ji xwe berkir. Peyvek ku bi hest, raman û heyecana li hemberê alaqeya gel rêda. Hatiye gotin. Peyvek ku ji dil hatiye gotin. Tevî mesajên erêniyê bûyerek di dema serdanê de qewimî di derbarê tiştên wê pêşerojê de biqewmin hin nîşan rê dida. Parêzgarê Mêrdînê piratîkên hêzên ewlekariyê yên ji rêveberiyê serbixwe rex nedikir. Fermandeyê giştî ji ber vê yekê li pêş çapemeniyê bi parêzgarê Mêrdînê re diğeyîdî. Serokwezîr jî bêdeng dima. Bu Kürt realitesi lafı Piştî ev gotina realîteya Kurd leşkeran êdî nikaribûn li dewsa xwe rûniştina. Leşkeran gotin ku divê ev yek qet neqewime. Gotin wiha alîkariya PKK dike û ev polîtîka divê zûka bê terikandin. Tiştekî mîna pengava Kurd hatibû destpêkirin û leşkeran li ser vê yekê serdana Süleyman Beg kirin. Süleyman Beg hemû pêvajoya Kurd betal kir. Erdal Beg jî li hemberî vê muxalefetek rê neda. Ji ber ku wê demê Tirkiye welatekî dibin wesayeta leşkeran de bû. asker vesayetinde bir ülkeydi. Roja ku li Tirkiye têgihînek aştiyê, têgihînek xweşbînî derkete holê û me biryar stand ji bo vê yekê bi awayekê herî baş binirxînin. Ji bo mirovên li serê çiyan digerin, çekên xwe berdin. Ji bo weke welatiyên normal bijî. Ji bo her kes aram bijî. Ji bo kêfxweş bin. Di rojeke wiha de tevgerek wiha rê dide ku li Tirkiye kesên aşitiyê û aramiye naxwazin hene. Lê gava ji Amedê vegeriyan hin hêzan weke xwestin ku nîşanî wan bidin bê realîteya Kurd çi ye. Li Licê û Pasûrê dan her der rûxandin, wêran kirin. Li wir hêviya me qels bû. Orada zayıfladığımı Di sala 1992 de êdî hêviyên ji bo çareseriya pirsgirêkên Kurd dewsa xwe ji tirsa şerrê hundirîn berdabû. Dönemin siyasi aktörlerinin daxuyaniyên aktorên siyasiyên wê demê têra xwe eşkere bû. Doan Güreş daxuyanî dabû. Digot ez bi fermandaran re axivîm tiştê pêwîst e em ê bikin. Daxuyaniya Nevzat Ayaz jî hebû. Digot wê dewlet hêza xwe nîşan bide. Daxuyaniya parêzgerê rewşa awarteyê wê demê Ûnal Erkan jî hebû. Li gorî min daxuyaniya Müsteşarê Mîtê Teoman Koman ya herî diyarker û bi talûke bû. Ji xwe re senaryoyek çêkiribû. Hema li gorî serê xwe. Li gorî wî ji hundirê sînorên rêveberiya herêmî ya Kurd ku wî weke Bakurê Iraqê binav dikir, tevî Kurdên Sûrî ber vê başûrê Rojhilatê Tirkiyê wê serhildanek giştiya Kurd biqewime. Wî ji xwe re vê yekê plan kiribû. Digot ku wê serhildanek Kurd çêbibe û me tedbîrên pêwîst standiye em distînin û em ê bistînin. Ez wê demê li Üsküdarê rûdinê. Ji min re ji postê broşürek hat. Broşürek bi kaxizên baş hatiye çavkirin û li ser fotoğraf hene. Xuya bû ku ji terefê Ocalan hatı wişandin. Li paşî jî nivîsek heye.
پرسیه که وی چه بکن دگوت که وی گریلا تبلی وی نبه وی میلیس وی بکن دگوت که گریلا انجاق در روشین پر تایبت ده بلکی تبلی وی ببن دگوت بلا جن و زاروک لپیش بمشن از گلکی حیریم از مطمای ما اگر به پسته گهاشت به مالا من وی گاوه نهاد دست میت و اولکاری دیجی او هبون وی چاقه او نتشتکی و شارتیه وکه ولاتیه که ترکیه وکه کسی که اوقات سال لوی ولاتی جیامه دزانم گاواج پولیس لشکر جندرمه وی ولاتی را بیجن که جن و زاروکان پیشته بمشینن او کس و جن و زاروکان چه بکن گلو Bu ne demek oluyor? Efte çuvatey peşxistina aktoran peşxistina qadi yani bu yara navne tevibuni Efte wê wateye ku êdî ev nebûyerek Tirkiye ya herêmiye lê pirsgirêkek dinyê ye ji bo vê yekê jî wê Newroz bê pîroz kirin û wê nîşanê dinyayê bidin ku dewletek wiha heye mişxure got naxwe armanc ev e û tirs ket dilê min ji ber ku eger bûyer ev be li Tirkiyê gava tuş kesên ku dibin navê ewlekariyê de kar dikin bê jî lê de ew mirov dibêje ez yekê din jî bidim sekirandina ew ezm û coşa lêdana wî pir zor e ez vê yekê baş dizanim wê gavê li wir bi hezaran kuştin mimkin e min gelek telefon kir yek ji wan Aydin Güven Gürkan bû got ku devlet jî vê yekê difikire Devlet de bunları düşünüyordur. Gelo agirê Newrozê herî zêdel kuderê bilind bû. Herî zêdel kuderê bişewat bû. Di hişê her kesî de bersiva vê yek bû. Cizîra ku tevî koçan nüfusa wê gihîşt bû 7,000. Cizîre merkeza Kurdistanê ye, dilê Kurdistanê ye. Ne hoceti bokê xelkê. Tebe de dîtin agir heye hem mîkeş mala xwe derkeve. Ehlê Cizîrê roja roj de hê evmê Qazî Mihemed de evmê Bedirxan Bek de Cizîr her demê pêşkeşiya Kurdistanê kiriye. Berzanî ra jî gelek pêşkeşî kiriye û yardım doya Berzanî. Me dîtiye yek rûşkê Tirk gotî Uzayê Kurdistanê yan Partîka Kurda çêbenîngî ve Cizîre. Ev me dîtiye yek Tirk mît müdüriyê Cizîrê şekera gotiye bîme guhedar lingî ve Uzayê Partîka Kurdistanê çêbenîngî ve Cizîre Cizîr gelek em önem edin Cizîrê. Piştî civîna desteya ewlekariya netewî ya 13 Adarê daxuyanî hate kirin ku wê pîrozbahiyên Newrozê neyên asten kirin. Hiçbir metin Newroz qedexe nekir. Ji ber ku Newroz nîşanek hatina dinyayek nû ye. Ji nû de vejîn, ji nû de hebûnê ye. Hûn nikarin ew giyanê ji dilê welatiyan ji mêjiyê wan bibin. Lê gava tu bibêjî ku ez Newrozê pîroz dikim û propagandaya tiştekî xerab bikî, tu kes destûra vê yekê nade. Bunu müsaade etmezler. Newroz roja nû e bahar tê li şima Kurdaran ne ew e. Ew jî li serhildana. Vaya ez evim birako.
Ez li virim. Dibêjin ku Kurd tune. Ew jî dibêje ez heme. Ji bo Kurdan tê wataya hebûn yan jî nebûnê. Berî Newrozê bi 4 rojan, dema rêveberiya derasayî li parlamentoyê bi piraniya rayan 4 mehên din hate dirêjkirin. Kabul. Gava ku rewşa awarta hat îlan kirin, ji bo zêdetir xizmet li herêmê bê kirin ev hate îlan kirin. Ne ji bo gelê herêmê jê aciz bibe, ne ji bo ji wan re pirsgirêkek bêderxistin. Lê ji bo zêdetir xizmet bê kirin, ji bo zûtir bê kirin. Tiştên qewmîn ji bo zûka bê xelas kirin, ji bo mirov bigihêjin aramiyê. Eşkere bû ku bombeyek wê di roja Newrozê de bê teqandin dihat amadekirin. Artêşa Türk yekîneyên nû dişan bajarên Bakurê Kurdistanê. Acı bu devlet anide gut serbest Nevruz'u hava acı bu jmuneto çe. Mazoni matiqe tuzaqede. Hazor katin jado da pelov katin jado da rihor khuna roja serve jado roja poştir beter am derkati. Am garantir bende devlet baskıyıl mevki, zulmiyel mevki beter am sarıldan xwediki. Rehjana dilê Tirkiye leziya bû. Roja Newrozê hatibû. Êdî hema herkesî dizanî bû ku wê tiştê mezin biqewmin. Lê tiştê ku dihat merak kirin, gelo wê çiqas xwîn bihata rijandin. Özellikle oradaki görevli polis... Gava ku şefê polîsan yê li barîkatê ji gel xwest ku kincên kes ku sor û zer ji xwe bikin, me navbênkarî kir. Em ketine navbera wan û gel. Daxwazek wan a wiha habû. Digotin ku Amîr û li vir Newrozê pîroz bikin. Her wiha em qet nahêlin tu tengasî biqewmin. Her tişt li gorî dilê hêzên ewlekariyê hate kirin. Tu tişt neqewmî. Gava gotin ku em ê lêgerîna jinan jî bikin, gel vê yekê qebûl nekir. Dest bi çalakiya rûniştinê kirin. Piştî destpêkirina çalakiya rûniştinê hata gotin ku li ser kamyonan ji hêla da qonak, geçit boyu, yoğurtçular û Araköy ber bi hêla Livayê ve ji gundan mirov ber bi girseyê ve tên. Ji girseyê komek lê negiş. Ji bo pêşwaziya wan wan bînin qadê çûn. Gava çûn pêşwaziyê dema li vegerê ji qada Cumhuriyetê ku Newroz lê dihat pîrozkirin, gule reşandin rêya hemberê. Di dema wê reşandinê de Bülent Zeyrek ku 10 metre nêzî min bû, gule lêket û birîndar bû. Tiştê ku dihat tirsîn qewmî bû. Li Şernexê di Newrozê de xwîn hatibû rejandin. Li Cizîrê jî Newroz bi dorpêça leşkerî dest pê kirbû. Sibê em rabî me agirê xwe kir, em dûr û zirna hat Elepxanê me guvanda xwe git heta saet 9-10-11 û cab gihan me got ca hêdî hûn dikanîn biçîn mexbere ser şehîdo, em çûyîn ser şehîdo, em çûyîn mexbere fekî dûra mexbere hemî tank û top girtibîn û helikopter jî ya serê me digera, em ser şehîdo bî me Surxanê xwe veştin û wê de fekirî hevala hatin gotin me ولا یه عمرینه و زاکیه که همی گانه هفته و گندی همی هوا کیت داته گود ساخرن و داتر عسکری و پلیس و پیشه و گرتیا لوار آشانش کشتی زحفن بریندار زحفن. Gava wê estê xistama hundirê panzerê, min jî destê xwe deriyê panzerê. Ji bo nexwin hundirê wê min ber xwe da. Ji ber ku tu zarokî, ji aliyekî ditirsî. Ji aliyekî jî tu nizanî bê wê çi bibe.
وای جی هین لمن دخستن چار پنج کسان دابون دورا من و بقونداغان به پین و سیلیان لمن ددان من گلکی لبر خداش بو نکفم هندوره وی لی دیسا حتی نیویه من خستن هندوره پانزیره her limin dixistin. Paşê jî gulle li millet diraşandin. Dövüyorlar. Sonra milletin üzerine ateş açılıyor. Bir duvarı veya me ji xwe re dîwarek yan jî ciyek dikire sîper. û bûye wê fotoğraf dikişand yan jî dîmen digirt. Ji ber ku wê demê meriv nizane tu xwe dûr dixî diparêzî di wê gavê de müdaxalaya dewletê qet li rojnamevanan jî guhdarî nake. Ateş açılınca Dema ku gule hatin reşandin, kamera ber bi ezman veçûn. Ji ew filmên hanê hemû dîmen derketin. Hêza min neşkenandin. Min xwe ji destê wan xelas kir. Helbet gava min xwe xelas kir, min dît ku çakêtê min di destê wan de maye. Ez vegeriyam min ji wan stend û dû re dîsa reviyam. Min bi vî awayî xwe ji nav destê wan xelas kir. Piş re mi dît yekî ji wan rahişt kevirekî. Ew kevir avête min. Kevir hat, halvê derê min ket. Ez jî lê zîvirîm û min nîşana serfiraziyê çêkir. û min slogana berxwedan jiyana avêt û ez çûm. direnmek yaşanmaktır. Sloganı attım ve gittim. Kurdistan'da ne var? Çar insan Nevruz gibi kurtlamış kirin. Nevruz gibi pirüz kirin. Pankart seruk rana beniye, şehit rana beniye, agit rana be. و سلوغان نفجه دنیا ده نت کس و قبیل که نبود دکیجی او جیزانه او شخوره کردن حیجت انسان اب کجن اف کردن حیجت چه رسمی را کنه چه سلوغان آوشتن ما راشاندن هوال مردم کشتن شهید اخستن او حیجت اوان چسکواره دین او جیزانه زیره ده یورش چه به نروز خودنامی جبه سلوغان جی باوجن پانکارت جی وکن رسمی سروک جی راکن او جیزانه ام جیزانه اینجا او شخوره حیجت چه کنن خلا انسان شخوره اب کجن شخوره حیجت چه Poster açılmış. Poster hatiye vekirin qeyhune güleberî anyawandin. Slogan avêtine qeyhune güleberî anyawandin. Min berî vê gelek caran got. Heger mirov dibêjin bijî apo bila bêjin. Heger jê hez dikin bila hez bikin. Apo jî îro tevahiya Tirkiyeyê û demokratîk bûna Tirkiyeyê dixwaze. Çima tu tehamûlê vê yekê nakî? Divê tu tehamûl bikî. Milîsên PKK jî ketibûn dewrê. Li deriyên taxan, ketin çeperan û bersiv dan. Dema ku hewa tarî bû, kolan jî vala bûn. Lê kesên sivîl li malên xwe jî xwe nikarîbûn bistrandine û hemû bûn hedef. ده 7 ساعات ده هفته رمضان ام فطری و ما فکر جیران بری و چاتشمه چه بی مدی هول شلیمت سره مدهات مگولا سربانه ما کن بی جدیرا با باران آته دونه بیجه او خوینا لنگه زارو گمنه مجیه لنگه و چو سربانه جدیرا با چو توانه رمضانی هاتین مال من میبانی اوی خاصیا خواهی میره خواهی ببکل به ملونی رمضانی هاد نوا سالونامه و ویره لفگه ویکش دیرا با آل بقول اخوینا کت ها هره مهره خدا هل سه تلفن خدا مدی او طپینی جهار نوا سالونامه خدا چوش دیرا و هالی پخپخو گه خوینه تلاویشه ولیش من را که مگو بلگیل هوار هندانم بهش مره
ویژنگی خلاص بکه ما جلج بنکرن ولی هی خونه و ما ساعت که دو ماه ولی جی خورتی هم هاتینا ما اونیا ولی سر دنیا سابونگی ما نکاری ام دست ببدی هنگی فیشه کتن ما ام راوی شدی او تنمو عرضه او تنمو عرضه و خونه و زاروگاه چهار حیوانی وی قدر دو سه ساعتان دوام کر ام دقیریان مبانگ دکر باوی من و دیا من گوهمه دکرتن ام همو پالدایی بون تنه مدکاری بو با آوای خو خوشگولیان به پاراستا هنکی دنگ سیلاحان بر بمالامه وکیم بون پاشی دیا من گوت گو ازی نوینا راخم بلا هر کس هر اودای خو رازی ما گوت نا امی جیل باته بمینن دیا من گوت نا تشتک بوی نای گوت نترسن ام جی چون با دا پیرا خو لور ما حول داش بوی کو ام رازین جاوی ما وکری بون باوی من هات دری وکر گازی دا پیرا من کر گودای نافیا بریندار بویه صبح از رابوم من هرت کو دیامل سالون دریش کریه لعرده من جنازه ویدید من سالون نهرت هر در دناوا خوینه دمابو هر در تجبو جمجیوی بلاف بوی پشتی اولا بی صبح زی تلفونش مراش محاله هات براه ولی حسین شهید کرد پشتی امرابی هاتی ماده جنازه مشخام العارضه دولتیش اذن ندن امراکینه ملت نکارن بین مالما لسر مرور پیشبر قرشی داری مده یه تیمول مده لواد راشینه سه روز و سه شبا کچم ما نبشرتی که فن تنام بکنه برامک یعنی کیسکه برنجیره یه شاکیره و ده افتفال هشی گفت چو سطار میوی و ده ما توی رابی وکی خود فکی تو بگه خوینا را شد دفنه دهاتی خواه کردی سبیده سه روز و سه شب ما نبشرتی بین سره من بنگه من بجو حیات من اینه ام نسخه سدن اینه ام مرینه و ده نهوجی هیده اومه و هیده اومه ام چه بکی Sokağa çıkan kişinin kesên ku derdiketin kolanan nexwediye ewlekariya jiyana xwe bûn. Ji ser avahiyên bilind, ji ser minareya mizgefta mezin a Cizîrê, ji ser minareyên din, snayperan derb li mirovan didan. Ji wan deran guleyan berdidan xelkê. Weke mînak gava me ew heft cenazeyên ku roja ewil jiyana xwe ji dest dan bir goristanê ji bo defin bikin. Em dibin gulebaranê deman. kurşun yağmuruna tutuldu. Mekkevirên mezelan ji xwe re kir sîper û xweparast. Me got qey me cenaze defin kir. Me dît ji nişka ve di nava wê kaosê de krîzê de yeko mirov tên kuştin. Me ancak dikarî bû hinek ax bavête ser cenazeyan. cenazeyi de sabah. Tevî 16 cenazeyan heta sibehê ez li nexweşxaneyê mam. Koridor tu jem û cenaze. Em ê derbasî lavaboyê bibin, elektrik tune bû. Heger ronahiya ew kamereyan tune bûna, em nikarbûn biçûna cihêkê. Piştî wextekî bateriya kamerayê ji qediya û bi temamî bû te'rî. Êdî gava em diçûn lavaboyan, carna me pêl cenazeyan dikir. Bi rastî jî rewşeke hovane bû. Roja 23 Adarê ji erebeyên hêzên ewlekariyê anosek hat kirin.
Digotin ku bela her kes li sahaya topê kom bibin deriyê malê xwe vekirî bihêlin. Her kes li stadê kom bibin. Top sahasında toplanılacaktır dendi. Eger li hemberê vê fermanê derkevin, wê bajar bê bombekirin, kesên neyên wê weke PKK bên hesibandin û bên îmhakirin. ام چوی ام راوی خاص سریت ام چوی ما دایخ و گود دایخ و بهلن بکی وی جو دایخ و نگه ما دایی هلش بکی و طالب ام راوی ام همی هاتی سایده نیاتی و یک بلیم تارمیز بکی ما همی بکشه جی عمر باید که باش درکت گو و نکنه چه چه بهولی عمر که نهلش تا نیاتی یک بلیم تارمیز بکی ما بکشه ام راوی جردی ساعت که دو ماهی ویده خیین و برچی امروز که حتی وای هاتی مایی ویده ولی بارانی و برفی و امجادی چوی مال خوابه هرچه چوی کتین مال ما تشتی من بید چه مال بایی برن و اول من سالا نوتو دیدیا حیامک کو فکرین او خودی وان در فتانن کو کارن ایریش شرنخه بکن وی دمه حسابین هرمین رزگار کری لی شرنخه ایداد کرن. داویا داوی دو هندره او ساعتا کم دابو ده چونا بر ستادیومه دست بکر. مب دوربین میزه دکر. هگر در نکتنا میتش تکی دم بکرا. روژا سیم لسر داخوازا گل آب تلفونان و به دستورا دستلتدارن اولکاریه من فرنا نام بکر. خوندکاره کی دبستانا ناوین نهاد جلاسون گاوا جفرنه نان ستاند لبر دریه من نشان لی گرتن و گله لیدن. من گازی آمبولانسی کر. لی مخابن آمبولانس نهات او زاروک لور جیانا خوش دسته Kent o kadar sessizdi ki. Bajar ew qasî bêdeng bû ku ji taxek bajêr dengê zarokekî hat otelê. Di bêdengiya bajêr de dengê zarokekî. Di qêriya û bang dikir. Me jî got qey tiştek bûyî zarokê hatiye. Me xwest em berwî dengî ve herin. Me xwest em bizanin çi qewmî. Ji otelê em nedeh rojnemavan bi hevre berwî dengî ve çûn. Deng ji taxa hemberî otelê dihat. Em derbasî nava taxê bûn. Em hênû derbasî nava taxê bûn ku me dê hema bi carekê bi ser me de reşandin. Li wir em fikirîn, me got kamê çi bikin. Hin hevalên me rojnemavan gotin ku em aleyeka spî çêkin. û bûyê awayê dîsa vegerin otelê. Ji ber ku me çavkaniya wî dengî peyda nekir. Paşê me paçikek spî bi darikekî ve girê da. Potekî spî. Yek ji wan îzet kezer kir destê xwe. Yek jê rojnamevanekî li televizyona Almanan dixebitî kir destê xwe. Yek jê jî min kir destê xwe. Kommt in die türkische Presse. Çek bakayım. Ya durun abi koşmayın be koşmayın. Koşmayın abi. Ulan. Koşma ya. Kaldırın şunu kaldırın. Ya Namık koşmayın abi ne olur. Ya koşmuyorum ya. Em vegeriyan ew ciyê ku gule reşand bûn ser me, ji ber ku em mecbûr bûn ji wir derbas bûna. Dîsa gule reşandin ser me,
Levê carê bi hêzek zêdetir reşandin. Açıldı ama bu kez çok seri biçimde açıldı. Wê gavê me hemiyan xwe ber deriyekî hesin. Li nava kolanê. Me xwe li erdê dirêj kir. Hê jî gule direşandin. Gava ku hevalên rojnemavan li dû xwe dinêrin, dibînin ku îzet li erdê ye. Yani hürriyetin hem من هم نوچەگەهانی و hem jî nûnertiya rojnameya hurriyetê kir. û her wiha serokatiya civaka rojnemavanên a başûrê Rojhilat min kir. Bi qasî 15 salan ji ber pozîsyon û mesleka min bi her dualiyan jî diyalogê min hebûn. Nemimkin e meriv bêje ku em gihaştin agahiyên pir rast yan jî tiştên me dixwest me dikarî bû binivîsandana. Ji xwe saziyek weke parêzgara rewşa awarte heye. Ji xwe me dît û hesab jî dikir ku agahiyên me ji çavkaniyên herêmî û ji çavkaniyên fermî distend hevdû nedigirtin. zaten görüyor ve hesaplıyor. Dewletê bi gula reşandina sergel mesaj dişand ji PKK re ku ew ê destûrê nedin wan ji bol şernexê serdestiya qadê ava bikin. Li gorî qeydên fermî 5 û 7, li gorî hejmarên nefermî jî zêdeyî 100 mirov hatin kuştin. Ev tiştên qewimîn di dîrokê de weke newroza bixwîn hate nivîsîn. Ölen insanların Qîmeta mirovên ku mirin ew qas nebû ku ji xwe tu qeyda wan jî nehat girtin. Di derbarê vê mijarê de agahiyên îstatîstîkî jî tune. Ji ber vê yekê hîn jî di destê me de agahiyet net tune ku çend kes birîndar bûn û çend kes mirin. Di rewşa ku me vegot de ji hêzên ewlekariyê yên dewleta me re gava dibêjin ku lêxên şahbazên me di wê newrozê de bi qasî 3000 kes divê biçûya û tu kesî nedgot çima qewimî encaq ew qasî ew bên zeftkirin. Bawerim bi awayekî xwestin vê yekê bikin. Ez dibêjim qey encaq ew qas bi xwe karibûn. Li gorî raporta ku di 15 Nîsana 1902 de ji terefî Komîsyona Netewên Yekbûyî hate weşandin, hêzên ewlekariyê yên dewletê li herêmên ku gelê sivîl tê de dijîn, zêdeyî 20 saetan gulle reşandine. Bûyera Newrozê yanî bûyerek organize hatiye mezinkirin û li hemberî komara Tirkiye hatiye sazkirine. Ma xisartine belê heye. Ma şaşîtine belê heye. Lê di hemû bûyerên wiha de bûyerên ev qasî mezin de tiştên wiha diqewmin. Li her derê dinyayê ev tişt tê kirin. Dünya her yerde yapıyor. Sê çar sal birê bû. Merivekî me hebû. Ew bi xwe ji rojnamevane. Wî dîmen anî rê min da. Gava ez ji cizîrê veqetiyam, min li wan dîmenan temaşe kir. Ez heyîrîm. Gelekî matmayî mam. Gelekî dibim bandora wê de mam. Tê bêjî qey min ew dem dijiya. Ketim hundirê wê. Hundirê mirov dilerizî. Ji ber ku yek bi yek li ber çavê min derbas dibû. Bir sinema şeridi gibi geçiyor. Cema taşta nivru taşta xana nivru xana Maghreb cema xaran dixaran az devlet kapasitede dişğoli net beri lokantarın xaneye bixon دوتون جمع دخارن خارن ازرتیمه و جان مجبوری صحبت ما و چید بی هفدورا اواجی گل کوجی افشمارک گوتیا گوتنا ما حمی ارمنینا ام چی واقعی هرون واقعیشن
و اموتنا زیره فکر همی مزگفت همی مراره همی کس مشت که گل کجی سب استفاده کرد گل کجی او ظلم خود دوام کرد پشتی نوروز 1912 جی شرنغه کوچک مزن دست بکر شاغک جی اف کوچه هانه جی ایران حال کامپا مخمور دمینن Biz 91 seçimler گوندێک کو مەدهلبژارتنا نۆت و یەکێ de ji wan ray dixwest piştî ku ez girtîgehê derketim ez çûm serdana wan geriyam ji sedî heştê wan tune bûn hin ji wan wêranin hin ji wan tenê şopmane giya derketine gundan hemû vala kirine yan jî çend gün kom bûne û hatine ser hev min xwest ew mirovên ku min ji wan ray xwest em ji hev re bêjin merheba lê gelek ji wan li wir tune bûn min tu kesekî nedî lê kîmane kesên ku ji sîstemê ditirsiyan kesên ku bi sîstemê re li hev dikirin paşê ewan kesên ku min li wê derê wan nedît min li Mexmûrê wan dît o bulamadım insanları hepsini Mahmur'da gördüm. wê demê bawer bikin ku li cizîrê mala ku gule lê neketibû tune bû. Hemû malan gule xwaribû. Hemû malan. Wê demê hema wisa li her derê direşandin. Gava em diçûn razên jî me xwe bi erdê re kaş dikir em diçûn. Ewletî ji bo tu kesî tune bû. Tu û şensê xwe. Ji ber ku te nizanî bi gul leşkûî derê bê. Ji ber vê yekê gelê cizîrê ji hêla psîkolojîk gelekî xisar dît. Mirov yani em di bin siya çekan de mezin bûn. Bizler silahların gölgesinde bir anlamda büyüdük. Di derbarê personelên ewlekariyê ku pîrozbahiyên Newrozê de komkujî kirin qet pêvajoyek hiqûqî jî nehat kirin.